Hevale neja, xebata maana sandina têgihên felsefeyî berdewam dike û di vê vîdeoyê de jî derbarê têgeha andropozofiyê de em ê bi awayekî kurt hinek zanînan raberê wê hêjayan bikin. Hînweriya doktrîna ku dibêje nifteya têgihiştina rast a gerdûn û zanyariyê li cem mirovî heye. Felsefeya ku dibêje hişê mirovî dikare bi alema ruhî û giyanî re bikeve tekiliyê û di navbera mirovan û gerdûnê de jî tekiliyek heye. Damezrannerê vê felsefeyê Steinerê peylezof û zanyarê Awstriyayî ye û di sala 1920 de bi navê Goetheanum dibistanekî ava kiriye.